Jinek li Duhok kompanyek bo karûbarên hunerî vekiriye û hejmareka kur û keçên genc li vê kompanyê kar dikin ji bo karê dublaciyê. Manê tu qedîrî diyasî. Her wekî xwe ye. Her wekî xwe ye. Zoriyê li xwe dike. Zoriyê li xwe dike. Belê, ez wekû kiçeka bajarê Duhokê rabûme vekirina vê kompaniyê ku taybet e bi dublajkirina film û drama û animation û film kartonkên biyanî bo zaravê Badînî û her dîsan Kirmancî jî. Merem ji vekirina vê kompaniyê ew bûye ku ez pitir gencan fêrî karekî bikim ku ew kare yê kêm e di bajarê me de û her teman dem de dê dahatek jî bi wan pê ve hêtin. Her dîsan ew Zincîre û ew film û dramayên em bo kenalêt lokal çê dikeyn û dublaj dikeyn, her em wan filman tel bijêrîn û wan dramaya. Lê ew kenalên asmanî evêt ku digel me kar diken, rêveberiya wî kenalî drama tel bijêrît û filma û film kartonka tel bijêrît û em tinê cêbecêkirinê dikeyn. Te nakim û kes neşêt harîkariya te jî biket. Karê monteriyê bi sistemê nû di vê kompaniyê de têne bikaranînan. Ev programê Nuendo ye û bi sîstemê tezmîn em şûl serkên bo me bi sanayîtir bîtin bo dublajê. Hem bo me jî û bo dublêrî jî bi sanayîtir bîtin ku karê me bi sanayî diketin. Li vê dawiyê bi rêka van kompanyan gelek drama biyanî di telefizyonên asmanî û lokalî de bi zimanê kurdî têne nîşadan. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.